Bajar Ahmed'den baş temaşavan heja tam noto 5 sal de ser darvekirna Şeyh Said û hevalên wî ra derbas bû lê heta niha jî ciyê gora wan hestiyê wan nehatiye diyarkirin ka li ku derê ne yek tirbekî wan ji tune ku biçin malbatê wan heskiriyê wan biçin ser gorên wan fetheyekê bixwînin ji bo ku vê dozê bişopîne û her wiha bikaribe ciyê cenazeyên wan diyar bike, aşkera bike, komeleyekê hate ava kirin. Em niha li komeleya Şeyh Saidê Pîranin û sekreterê wî yê giştî yê komeleyê Birêz Felat Özsoy ku neviyê Şeyh Saidê bimere em dixwazin jê pirsin van pirsa ji vir dest pê bikim. We kengê komele ava kir, armanca komele ya sereke çi bû? Yani komele 5 sale me amade kiriye, saz kir. Armanca komele dîtina ciyên gorên Şeyh Said Efendi û hevalên wî ye û eşkerekirina hadîsê ye. Yani ji bo hadîsê malûmatan bigire çi qewimîne ewan diyar bike. Raya giştiraca aşkera bike. Raya giştiraca Başa di vî 5 salî de we serî li ku da ji bo ku hûn bikaribin gora kalê xwe û hevalên wî peyda bikin. Yani hem bi Wezareta Hundirîn hem jî bi Walîtiya Amedê çend caran me tekilî danî, me ji wan re xwast a rast 2015 û çardehan da ev bûyek çêbûn. Ta 2016 jî ev çêbû, serê 2016. û pêşî gotin dibe em ê bifikirin ê wala ciyê wan ne diyar e ka em ê lê binêrin. Paşê hinek tabi ev nîqaş gişt fermî nebûn, gayri resmî ne. Paşê gotin em ê wê derê camiyekî çêkin. Ciyê ku Şeyh Said Ciyê ku Şeyh Said têda heye. Gora wî lê bû. Gora wî lê ye. Niha lê ye. Niha lê ye. Aynı gor li Yani anha hinek tişt divê mirov zelalê bêje. Gorê Seyid Reza ciyê wî nediyar e. Ve şartın e belav kirine. Gorê em bêjin ê Saidê Kurdî. Saidê Kurdî, Mele Said ciyê wî nediyar e. Dibe ku pir kesên hindik bizanibin. Ciyên gorê Xaltbegê Cibrî Yusuf Siyabeg wana nediyar e. Ê Seyid Abdulkadir wana nediyar e. Lê ciyê Şeyh Said Efendi û hevalên wî biya me diyar e. Li qada Şeyh Said a subay ordevî jê re dibêjin cîkê heye. Kêleka nexweşxaneya ana wê derê nexweşxaneyek ava bûye. Li kêleka wî baxçekî heye. Li nav vê baxçê da darekî tûyê heye. Darekî kevne. û binê ew darê da defin kirine. Kurê Şeyh Said Efendi, Şeyh Ahmed Efendi saxitiya xwe da ji min re bi xwe şexsen got ez çûm binê wê darê da sekinîm, diya min çû ser mezelê bavê min Yasînekî xwend. Ez jî binê wê darê da sekinîm, ciyê wî nîşanê min da binê ew darê ye. Ew dar anha li ser piya ye. Neweşiye ye. Ne hatiye birîn. Ne hatiye birîn. Ji ber ku 4-5 sal berê rojnamavekî çûbû wê derê video û fotoğrafên wê darê kişandibû. Ciyê wî diyar e lê teslîmê malbatê nakin. Başa vê pirsin niha gelek kes dibên Şeyh Said û 46 hevale wî li qada Şeyh Said hatine darvekirin qada deriyê çi. Rastî 46 yan hemû 48 yan zêdetirin. Yani ên ku bi Şeyh Said Efendî re hatine darvekirin ew roj 48 kesin. Bi tevî Şeyh Said 48'in. Lê ên ku gorên wan anha û li wê derê ne 47 kesin. Ji ber ku gorê Şeyh Şemsedîn birinin. Lê ên ku li serhildanê şehîd ketine pirin. Yani yeko bir yara darvekirinê dane der heqê wan da. Ên ku bi aliyê devletê bi biryara darvekirin yan jî bi biryara îdamê hatine kuştin bi hezar zêdetirin 1140 çendin. Ji ber ku sê mehkema wî çaxê sê dadgeh biryar dane. Yek Mahkemeye İstiklalê, yek
محکمه ağır ceza jigad bejin yekşi mahkeme harbi mesela halt bege Cibri Yusuf Ziya Beg Ali Rıza Beg wana دادگاهین گل ده dadgehin harbi de hatına یه حربی ده یه شر ده ye şerden o be guleye tefenge hatına kuştun گله باران کرد. gule bagan kırına mesela le Bingol'e le Muşe le Erzurum'e ağır ceza mahkemesi bıgıyarın kuştun edane hatta ایکو هری داوی هاتنه ادام کردن 1942 anda لسیواس هاتیه کشت و هناك شيء الاستقلال محكمة هاتنا كشتن إنكو المحكمة استقلال هاتنا شهيد كردن çarşıda vis küsürün le Diyarbakır u le Elazığ ev biryar hatına danin 2 sal domandiye و پشتاجی استقلال محکمه بونه و محکمه ایندن بگرگم خواهد دومانونه باشه و پرسم نهال تشتاکی کو نای زانین هیه دویان مسئله یاندم او کسی کو بریارا دادگاه کرنا شیخ سید افندی ده و لسر محکمه فرض دکه علی سعیبه دکاری نه که بحث علی سعیب بکی کو کردی رواندو زیه yani Ali Saib و هر وها شیخ عبدالسلام بارزان جیج علی سلیمان نازی و تیدار وکرن که او بخواج کده آمده یه جور دوی مرو چه فهم بکن؟ راست yani Ali Saib şi Süleyman Nazif şi deste neyaren kwa bu ne maşayek bu ne hizmetkareki mekhabın lnav kurdan ev tişt zuver şey buna. Ali Saib Kurdaki Revanduziye ve Meclisa Türkiye'de jî parlamenter parlamenter yani kozane ve pişte bu yeri haye o le mahkeme de be dozger o praniji tekili bir Şeyh Said Efendi ev datine hinek sozandı da o duxwaze mahkeme bebe holeki den. Tabi Ali Saib u Süleyman Nazif de digoka Kurdan da digoka Osmaniyan da o Türkiye'de du şahsın lanetline le diji kavmen xwe çekin neyage xwe bikaranine Süleyman Nazif çu Musul'e Şahduselam Barzani şehit xist Ali Saib şi hat le Diyarbakır'ı Kurdi Revanduzi hat le vederi Şeyh Said Efendi wana şehit xist ev دوی کرد جوی دیروکا خواه نه که درس ders باشه زور سپاس کم برس فلات اوسوی نوی شیخ سید که همان دمیده سکرتر گشتیه که ملای شیخ سید پیرانه که فکر رمانی خواهد ملا پار بکر کرده هفته بینا من الویدر قدیه حتی کرده هفته بینا کردن هر شاد